Yani pişti ku Xweseriya Demokratîk hat elan kirin bi guman 3 sal li ser derbas bûyî. Destpêkê gelek guman hebûn wê hem hêzên der ve hem hêzên iqlîmî wê çawa li vê tecrübe binerin. Fakat bi demê re me re karibêj hem derînên yê hêzên vir jî hatin guhertin ji ber ku tecrübekî bi rastî jî serkeftî bû. Bêguman kêmasî wê hene, bêguman şaştî jî hene. Li belê em wisa me li ser zemînekî pir pêşketî me dest pê nekir. Li ser anqada, li ser hilweşandinekî mezin ev xebat hate dest pêkirin. Kedekî gelekî pîroz hate pêşxistin. Ji bo jî bêguman yani kêmasî û şaştî jî hene. Fakat li kêleka wê gelek pêşketinên mezin çêbûn daliyê me re karibêj hem aliyê siyasî de hem daliyê parastin de hem jî daliyê civakî de guhertinên cidî çêbûn. We veya bandora xwe li ser nerînê tevahî cîhanê kir. Ez karim bêjim berxwedaniya Kobanê wekî bi erebî dibêjin yani nuktat inîtaf yani guhertinekî mezin çêkir di nerînên yê cîhanê de jî derbarê tecrüba gul Rojava tê meşandin. Ev hem li ser nerînê Amerîka jî bandor kir hem li ser nerînê Rusya jî. Ne tenê vana ez karim bêjim Ewropa jî hemû cîhanê bandorek mezin kir ku li vê derê rastî jiyanek tê ava kirin. Belkî hinek neacibînin jî, belkî li gorî xwe pir yani guncav jî nebînin. Lê belê waqeekê bi rê bidere yani keyanekî xwe pêşxistî û di vê alûziya mezin de ev alûziya got Sûrî ew xwese hejandinekî mezin jiyan dike her der xera dibe lê belê yek mantiqe avabûyîn tê çê dibe ev jî Rojavayî. Yani karê ku gerekî belkî hinek ciya de bi rastî 5-6 salî nikarin pêş bixînin di hundirê 3 sala de xebatên bi vî rengî pêşketin. Ez karim bêjim yani vê va sala dawiyê de gelek ciya mumessiliyetê Xweseriya Demokratîk hatin vekirin. Rusya ve bû, li Hollanda ve bû, Fransa. Herî dawiyê jî niha mumessiliyet li Washington jî gerek vebin. Yani xebatekî bi vî rengî heye. Serviye esas yani dema me re digirî dest veya ez dibêjim aliyekî erênî ye. Yani dibe ku wisa her awahî resmî ev proje neyê qebûl kirîne jî bi rengekî vekirî nabêjin lê belê evana hemû gavên meşruiyeta ye vê yani tecrübeyê. Serviye esasî ez veya dibêjim gelê me berxwedaniyekî mezin û têkoşînek mezin da û mecbûr kirin ku hemû hêz veya bibînin bû çünkü hêzekî siyasî eger tu bixwazî li Sûriyê siyaset bike pêwîst tu hêza gul Rojava derketî tevahî pêk hata derxistî werê mecbûr tu veya bigire ciddiyetê. Bêguman pêşengiya wê Kurd dikin vê tecrübet pêşengiya wê Kurd kirin lê belê pêkhate dinê jî hemiya îrada xwe tê dît û tê dicî digirin. Bi vî rengî tesîrek kir ku herkes jî bi rengekî erênî nêz bibin. Tevî hemû nakokiya, tevî hemû em bêjin siyasetên yê got yani şaş jî yê got tên meşandin di herêmê de. Veya encamekî vî rengî ji bo me derdixwe holê. Sûriyê di pêvajoyekî ezmê re derbas dibe, aloziyê derbas dibe. Ji bo jî gerekî em di vê pêvajoya aloziyê de bi rastî jî xwe bê bedîl nehêlin. Pêwîst em her roj xwarêxistin bikin. Bi qasî ku tu xwarêxistin bike, bi qasî ku tu xwe bikî hêz, ew qasî jî wê hêzên dinê te ciddî bigirin û wê etirafê bide bikin. Yani tiştek wisa bi hesanî çê nabe. Gerekî tu ket bide, gerek tu ısrar bike, gerekî tu berdewam bike ji bo ku hêzê dinê jî destek bidin. Ger milletê me Kobanê berxwe nedabaya hêzên navnetewî alîkarî nedkirin. Yani ji bo jî ez veya dibêjim ez yani dilgeşim jî yani mütefaîlim jî ku ji niha pêvîjî gavên siyasî got bên avêtin ger em heman îrade bidin nîşandan bêguman em ê bi ser kevin.